Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevan hêja. Bernameyek nû dîsan bi pêşberî we ne. Vê hefteyê em li gundê Qîçiyan in. Gundê Qîçiyan girêdayî navçeya Mazgirtê ya Dêrsimê ye. Ji navenda navçeya Mazgirtê bi qasî 30 deqe, ji navenda Dêrsimê jî bi qasî saetek dûr e. Gundê Qîçiyan bi tevahî ji derdora 100 kesî pêk tê û li herêmek nîv deşt nîv jî çiyayî ye. Belê, em ê çendek din xwe berdin nava gund û hewl bidin bernameyê pêşkêşî we bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Te patîk daye destê xwe tu patîk çêdikî. Erê, pêşiya me jî zivistan e. Erê, tu ji kî re çêdikî? Ê wela kî ki rast hat. Weh, yanî em zivistanê bihata te ê bida me. Erê temam, soz. Ê wela teqez divê em rêya xwe di vir de derbas bikin nexwe. Doğru. Ez dêm min bike genc genc. Te genc bikin. Genc bikim ha min dile te soyur da ya. Te çawa genc bikin apê Silêman? Lê boyî ez yine têr nebûme. Yani Belê temaşevanên hêja em li gundê Qîçiyan in, bi kekê Zekî re rûniştine. Em ê jê bipirsin bê ka ev gund çiqas kevn e, şêniyên vî gundî ji ku hatine, ji ku hatine şêniyên vî gundî? Şêniyê gundî heta 1916 û 15 dest filan de wê gundana. Gundî filan e vira, her dîwan e yani. Eslenî her dîwan e. Piştî 16 ketiye dest axayê Tirkan. Axayê Tirkan jî heta 1950 dest wan de bû. Her din du axa li vî gundê hebûne. Zulfî axa û dibên yê Bekiran e. Yani du axa tê de hebûne. Piştî axa mesela wê navçe marabaya bikê yê gundî nav xwe de axa firiştiye mesela gotiye ez difroşim derdikevim. Axa gotiye ez ji gund derdikevim. Herê ew firoştiye gotiye erd difroşe ez dev jê dikevim û gundî ji nav xwe de û herêk çend ew ki 250 300 dönüm 200 dönüm û her nav xwe de para kirine kirîne. Gund haya. Hûn ji kengê ve di gund de ne? Çiqas wext çêbûn tê de ne? Em piştî exsit gundê me ew ke piştî mixondiye qurqurke navî. Em sala 1938 em bûne koçber. Bapîrê me hatiye kuştinê soyqirmê Dêrsimê de. Piştî wî diçûn 10 salan li ewkê dimînin, li Uşaxê dimînin. Piştî wî tên vira her li qêşiyan dikirin. Û li pêncî heta nika jî em cardin teban ewk bûne, 95 em cardin bûne koçber. Û em 2016 jî min hat ve xaniya çêkiriye. 2016 de em pay havînan tên. Sê çar me. Yani tu dibêjî her çiqas em ji axê dûr dibûn jî me rêyek didît û em vedigeriyan axê. Em dê tê ser axa xwe, em mecbûr in bê ser axa xwe çunku ax xwîn e. Teman bavê me li vir e, kalikê me li vir e. Em li vir hebûne. Ew herdê me ye. Em nikarin biçin cikî din. Dê me qebûl jî nekin em biçin. Sehet seheta we xweş. Niha te got erdê me, te di erdê xwe de gelek tişt çandine. Di vê navberê de ev jî ji me re hatin temaşevan temaşevanên hêja. Yanî ji me re hinek xiyar hatin ev hinekî girin yanî. Naşibin hem di hêla şekil de naşibin normal xiyara. Yanî dişibin ev dişibin qitika jî û ne qitik in. Yanî navê wan xiyar e lê naşibin xiyara jî. Bele bele. Ev xiyar in bes xiyarê me yê ewkê qedîm e ne yê nû nîne. Yanî qedîm li vira bavê me bapîrê me li vira şên kirine berdewam e wa. Ne we zîrayî ye yê zîrayî mesela ha gir nabûn ya hîn girtir dibûn mezintir dibûn. Yanî vî tovî hûn bi xwe hildidin yanî hûn bi xwe çêdikin. Tovê me yê me xas e qedîm e. Tovê qedîm e bes yê nû zîrahî ye nayên xwarinê tama wan jî ferq e ve tama wî gelek xweş e. Yanî hîn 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 nehatine şûştin me li temayê nerêntiye. Em em jî bi em jî wa av ji kêlekê ve tê ka vaya avekî lê ke. Aha destê te sax be dayê ka yekî tu jî rajê de. Ne kameraman naxwin. Ew na ew tê bi rojî ne îro. Temaşevanên hêja ji alîkî ve karê kameramanên me wa jî pir baş e. Pêşî her tiştî bi min din tehmkirin dûre ew dixwin yanî. Tiştek talûke ve pêşî tê serê min. Belê bi rastî pir xweş e. Tamam xweş e. Tovê gelek qedîm in van ê vira gelek qedîm in. Mesela eva hezar sala ve heye ev ki tovê wî heye. Ax jî ax jî tesîrê li vê tehmê nake. Ê taban axê tesîrê gelek heye. Em minekî axaftina xwe dirêj dikin bila tev biqedin. Ê Xwedê tawa gelek xweş e rastî. Temaşevanê nêja. Kekê Zekî bila bêje tema xweş e ez bêjim xweş e heya qediyan. Em gelek dirêj kirin namînî jî bo. Baş e kekê Zekî em spas dikin ji te re dibêjin mala te ava. Temaşevanê nêja niha Em ê axaftina xwe biqedîn û tiştên mayî em ê berdewam bikin xwarina wan. Belê temaşevanên hêja em li gundê Qîçiya ne, li ba dayika Tirkan rûniştine. Em ê niha çendek sohbet pê re bikin. Berî ku em sohbet bikin em bêjin dayika Tirkan dîsa merheba. Sağ olasın. Çawa yî baş î? Rind im sağ olasın baş im hûn çer in dirma we çer in hûn. Baş in wela spas dikin. Niha dayika Tirkan te qederek emir kiriye. E tu dikarî hinek behsa wan bîranînên xwe bikî ji me re? E ew tiştê min zû kiriye weynim bîra xwe. Tu kîjana dixwazî wan bîne bîra xwe? Birê ez çi weynim bîra xwe ez re xwe re hatim vî gunda de şixiliyam. Xwe re min cew ajot min germ ajot. Min xwe re sîr ajot pîzav ajot min zarî xwe dîkir dest on tane çocuk yetirdî. Deh zarok jî mezin kirine. Erê niha dayika Tirkan te got me ce ce radikir genim radikir we bi desta radikir we bi desta radikir. Me destan diçiniya me bi bîçerî me bi patozê jî lê dixist. Me kayê xwe dikir cî, dikir kadînê, me dawarê xwe dî dikir, me pez xwe dî dikir, karik xwe dî dikir. Niha niha dema em li te dinêrin bi rastî jî ew keda te xuya xuya dike teyîsiye ser bedena te jî em wêya dibînin. Tune û boxwin birçî û çay tune û şekir tune û kinsine û zarî xwe ki min pîcamê xwe kerî dikir zarî xwe dikir. Tune û tunetî zor û Birê xwe re bê me em ca rabûn cê bûn me vira taxmik xwanî wanî me re xezûrê min çêkir em ketinê. Mêrikê min xwe re hê top dikir hê yimurte top dikir diçû nixit top dikir pê arebeyê xelkê motor tune û tayî tune û neçar û em bin xwaniyan kem dan da hûn wî da hûn me da hûn tane çocix me xwedî kir gir kir çûn Îstenbolê çûne Îzmirê her cayekî de çûne ev tenê ma me nika vira cem torna. Torin jî deh min re pel diçin gep yarî dikin ge. Me bawk dikin ay dere dikim axirî disa. Niha di roja îro de tu çi dikî? Yani bostanekî te heye, baxçeyê te heye? Av didim, vî baxçeyê av didim. Boriyek me bêxçe av didim. Terim bostîn av didim. Tên ber dîrî mirşkê da, tawixê dilêxinim. Ma hînegê dajom dom dikim çayirê têm. Bidu germ, bidu layê xwe germ, na navê layê xwe dimê. Li gor emrê xwe jî tu ji xwe re rehet nasekinî, em wisa bibêjin. Erê, baş e dayika Tirkan. Lê digerim, lê digerim, term û kaniyê tên vira, ta min cîranê xwe re îşte nas kirim şinda xwe. Ê wele xweş e yanî dema em li rûyê te dinêrin em wê em wê kêfxweşiya gund bi te re dibînin yanî em jî pê dilşad dibin. Baş e em ji te re spas dikin dibêjin mala te ava sax bî bi xatirî te. Wa rawî xwazê ji gendiyê wa re tayî neke. Dayê merheba, navê te bi xêr? Navê min Besime Demir. Dayika Besîme, niha li devê derî rûniştî ser qenepe te patîk daye destê xwe tu patîk çêdikî. Erê, pêşiya me jî zivistan e. Erê, tu ji kî re çêdikî? Ê wela kî ki rast hat. Weh, yanî em zivistanê bihata te ê bida me? Erê, temam, soz. Ê wela teqez divê em rêya xwe di vir de derbas bikin nexwe. Dûrî. Nika min baş kirine dada te. Hema ser singan e. Erê, li ber qedandinê ê ka kita wê ya din ka ye? Tekê wî heye. Ha ew jî hazir e. Konê çûko. Em ê piştre lê binêrin, em ê piştre lê binêrin. Tekê xwe jî bay. Dûr e da. Wellahî dayê jî hatiye yanî. Çavê min tune vayna. Erê. Rast e. Zê û ne de. Derbasbûyî be. Dayê niha te çêkiriye tişteka dî ber çavê min ket. Tu dikarî rajî patîka xwe dîsa. Niha ez bawer im benê te tayikê te qetiya qediyaye ev rengê vê û wê ne wek hev e. Ha, wek hev ne vayna rîstine û ya. Min baxşe da ser. Fêm nekir. Vira de rîstine û. Erê. Rîstê xwe bîtî ya. Erê, erê. Baş e, baş e. Ev, ev kî dikare têxe lingê xwe çend nimre ye? Yani tu wê çew eyar dikî? Wala nimre nizanim kes. Yani ger zarok pî piçûk be jê re çêdibe, mezin be çênabe. Mezin jî çêdikim, gir jî çêdikim, qicik jî çêdikim, gir jî çêdikim. Yani wê kêliyê tu çiqas bixwazî dirêj bikî tu dirêj dikî. He, he. Erê. Erê. Niha niha ji bilî va patîka tu çi çêdikî? Yani çi to yani kêf? Yani wekî din tu bi va erê örneka dibêjin tu wa çi çêdikî? Ji xeynî patîka çi çêdikî? Te xwe bi din fêm kirin. Yani tu patikan bi çi çêdikî he? Na na Ha, çi? örnegan dê tu akî din çêyekî dê Her her biçim çi çêdikim. Wekî din mesela çi soter çêdikî? He he her Qazax çêdikî? he her biçim. Erê. Di çend roja de qazaxekî çêdikî? Çend roj wala belê min zû çêkir hema nika çavê min nawînî pir çê zû çênakim. Erê çend roj çiqas zû? Yani çêdikim Yani 20 Erê bêje ez roj nikarim bidim yani çend roj çêdikim nikarim bidim ew sirê min e lê ez çêdikim. Yavaş yavaş çêdikim yani sozê nadim ke yani 10 ronda yan 20 ronda yan 30 ronda êle de yapmıyorum. Erê baş e temaşevanên hêja niha dayika Besîme dev ji kar û barên gund yên klasîk ku em tev dizanin berdaye Û vî karî dike, ez bawer im ev kar jî karekî pir pîroz e, her kes nikare bike jî. Usûleka çêkirina patîka jî heye. Dowrî, dowrî. Yanî ev çi dibêjin ji va re her cara kêlekî davêjinê kêla dî çawa dikin? Tu karî ji me re behs bikî? Çi got min nekiro. Divê, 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 divê tiştê ez dibêjim bên wergerandin. Çavîkî, hev, çavîkî çer têkî tînî di çer dikî. Saeta te xweş. Yanî wa çaviya çawa eyar dikî? Ha, çer eyar dikî. O do, o vêre do min tînim işte. Aha, aha. Ba. Ha. Aha, xwe, aha, aha. Heval dikişînim xwe. Aha. Aha, aha. Xwe, aha. Li cem me, li cem me dema vêya dipirsin, dibêjin tu sisêya lê didî, di duwa dikujî. Li cem me hinekî dûştir xeber didin. Çete yani çete dediyan degirî dediyan dikujî. Na te goya e e e e yanî her kêlekî te wisa got, li cem me dibêjin di duwa diberdî sêya dikujî, sêya dikujî. Îkî digirim îkî berdim. Ha êle Li hêla me dikujin vêca. Îkî digirim îkî berdim gelo. Doğrî qezde doğrî ye. Baş e dayika Besîme em ji te re spas dikin dibêjin mala te ava bi xatirî te. Sağ olasın, Allah razı olsun. Xwe tevî şêwe gelo. Sağ bî. Belê temaşevan nêja bernama me geştiyar li gund berdewam dike. Dayê merheba em dikarin te nas bikin? Ez Meral Demirê. Dayika Meral, ez bawer im çîrokeka te ya pir tijî jî heye. Te karê çapemeniyê jî kiriye, te karê rojnamevaniyê kiriye. Hinekî ji me re behsa wê bike. Evet. Nika em çin Diyarbakirê jî, em çin Mardinê jî, em çin Rojavayê jî, em pir geriyan. Saha kitap, gazete yani tanıttırmak için çok çabalamışım. Ama bırakmadılar. Em neliştin, em pir hakaret dîn, îşkence dîn. Em behsa kîjan sala dikin dayê? Yani kîjan sala ev tiştê karê we dikir diqewimî? 25 sene oluyor. Yani te derdora 95 sala 1995 wa wexta we dikir. Erê we got li Îzmîrê me ev kar dikir, erê li Amedê, li Mêrdînê, erê. Vêca çend sal hûn hatine gund piştî ku we dev ji vî karî berda? 25 salan, dehe salan me Îzmîrê de man, neliştin. Em vegeriyan vira, vegeriyan vira. Vira de sikiniyan, vira ji pir me dî. Vira ji me pir dî. Ava şapa işte biraz sakinleşmiş He. Baş e, niha yanî te emrê xwe nîvî nîvî li metropolan, li bajarên ku tu dibêjî jî tev bajarên bi milyonan tên îfadekirin in, pir mezin in. Ji bajarên wisa mezin tu hatî vî gundî. Gundê we jî ne pir mezin e. Çawa tu zû tu zû elimî gund? Vallahi avaya 20-22 senedir em virane. Evet, 22 senedir em virane. İşte çiftçilikten, şeylikten yine de bernadın yani. Disan jî bernadın. Bernadın yani. Disan jî em rêyê xwe de terin. Te bi eslê xwe ji ku yî? Tu ji Dêrsimê yan ji ciyek din î? Dêrsim ne. Soyê me Dêrsimê de tên. Te yanî ji li bajara mayî ev teyîsiye ser ziman jî hûn zazan an kurmanc in? Ne kurmanc in. Erê kurmanc in. He kurmanc in. Kurmanciya we hinekî li paş maye sebebê vê çi ye? Aynê. Sebebê me yani diyê me bavê me kurd in. Diyê me tirk in. He li manê Zimanê me değişik e. Zimanê wê dayikê tirkî ye em wisa bibêjin. Tirkî ye. Hûn hînê kurmancî bûne. Ev jî baş e. Ev jî baş e em wisa bibêjin. Aynen. Baş e dayika Meral em spas dikin ji we re ji bo mêvandariya we jî mala we ava bi xatirî we. Ser çavan. Merheba ji we re, em pêşî we nas bikin û dûre dest bi sohbeta xwe bikin. Herê. Navê min Selda ye. Xarpitê hatime. Vira hatime cem bav xwe ana. Yardım dikim ana re îşte. Hûn jî xêr hatine ser çavan ser seran. Ay din min re pirs kirine ez jî vara qezîk im. Erê welehî ya te jî baş bû em pirs kirine xwe. Te ji Xarpêtê hatî. Erê tu çawa çûyî Xarpêtê? Xarpêtê vaye heft sal e çûme Xarpêtê. Mêrikê min ora duşxilî em jî ora diskinin tev zarî xwe. Zarî min ora duqînin. Hatime nîvandirî malê gund gundê xwe hatime malê gundê xwe. Erê niha na me ew fêm kir. Tu hatî gund erê wek 15 20 roj mehek tu hatî serdana mal bavê xwe Musa bibêjin erê. Tu ji vira çûyî Xarpetê ne wisa? Na vira neçûme. Pî mêrê xwe de çûme Xarpetê. Tu çawa zewicî em meselê hinek gidî paş de bin. Dew çar sal e zewiciya me. Dew niha salînê de me zewiciya me. Vaya dew çar salînê jî zewiciya me îşte. Du tane jî zarî min hene. Zilamê we ji ku ye hevserê we? Çitur ye min hene. Ji kujan gundî ye? Li vê herêmê ye? Ji vî gundî ye? Na na vira va gunda nine. Dirban e. Ew li ku ye? Ew qarşî ye tira ta ora qaraqol heye ora. He li pişt wî ya li wî çiyayî dikeve. Tabî tabî. Niha niha tu tenê hatî vê dê zilam ka ye çi karî dike? Ez yoxsa mêrikê min. Yan hûn çi karî dikin mêrik çi karî dike? Mêrikê min ora duşxilî taksîcîlîk dixe dike. Em ji vira te zevî meviyan re uğraşmişton hatime gundê xwe yardım dikim ana re. Dûr re uğraşmişton, zevî re uğraşmişton. Akî din te re birim birê xwe re. Akî din tay nakin, gund e îşte. Zevî re uğraşmişton. Dûr bîçer nîk dajin, genim dajin. Akî din tay nakin. Geçimê xwe otra, ser geçimê xwe otra kin yanî. Ser çandiniyê ye. Niha li Xarpetê jiyan çawa dimeşe ji bo we? Hûn çi dikin li Xarpetê? Rojê we çawa derbas dibin? Yanî ot normal e yanî tu zanî yanî çi bikin xwe re mal dane ev hanimiyim akî din tay nakim duşxilim ge ge terim zeviyan ondan sonra akî din jî duşxilim ot re geçimê xwe saxlamîş dikin em jî. Yanî tu dibêjî ez her çiqas ji gund dûr ketibim jî li Xarpetê Elezîz jî Her wiha karên ku derdikevin pêşiya min dîsa karên bi çandiniyê ve girêdayî ne. Ji ber ku ez bi çandiniyê ve mijûl im, jê fehm dikim jî dîsa tu diçî wa kara dikî. Evet. Baş e. Em sipas dikin ji we re, dibêjin mala we ava. Sağ olasın, ser seran ser çavan. Ez jî teşekkür dikim hûn hatine gundê me tanıtmış dikin. Merheba ji we re kam pêşî we nas bikin navê we bi xêr. Navê min Narîn e. Ez 32 sal nî me, du tena zarokî min hene. Ez dev sê sala vira me. Aslında ez jî Muxundî me. Ama min vira mêr kiriye. Muxundî jî gundek e li vê herêmê. Muxundî jî gund e. Aslında Muxundî şeradiyeyê Muxundî hew. Ama ew qapat qapat bû kes nema Muxundî. Nika bûye gund. Daha pênc 20 deqey yani Muxundî vira. Va gunda xweş e, delal e, hez dikim jê vira. Yani çünkü ez vira gir bûm yani. Hani nika bê Muxundî vira ez vira daha pir hez dikim. Artık vira yani vira gir bûm. Dema hinek êdî bipirsin tê bibêjî ez ji vî gundî me. Erê meriv meriv xwe li ku baş hîs bike dibêje ez ji wê dê me. Erê erê nika kî ji min pirs ke ez dê me ji qêçiyan im. Ez nayê me ji Muxundî me. Niha li vî gundî jiyan çawa dimeşe? Nika em siftekê ez hatim vî gunda, va gunda tenê şeş mal û. Yani şeş mal û genc men jî tune û. Hani di tane bûka û tenê. Yani gora hevalê min, gorekî min re hevaltî bikin. Dura işte bû heft, bû heşt, bû nehe, nika jî dev şeş, dev heft haneyê. Yani her sal her sal daha gir bû. Her sal her sal milet hat işte hani to dêlê qey hani hîjê te pirska tu jê qêçî yanî. Yani tenê sa min in herhalde. Demek ki sa miletê din jî were kî qêçiyan hez dikin hani her sal her sal hatin. Gind zêde bû. Em dêr uğraşmışton. İşte em terên bêxçe, em zarokan uğraşmışton. Em nana, ave, işte Sualên em saet pêncan de radon, hetanî hîvarê saet nehen dehan em zorê rûne. Yanî şime war baş dû em vê carê jî rakevin sualên du sen radon. Ji pênceh heya niha û navberê jî dinê de erê. Radikevin, radizin. Nika hetanê em saet bû dew yek dew dudu dew dudên de em rakevin. Çunke em saet pêncan de radon de em war tixwar don em don mî bom yanî qe em nikarin ser xwe bigerin. Em saet dew dudên de rakevin. Çend saet e saet 12 hûn radikevin heya çenda radizin? Em saet dew dudên de rakevin saet dudên de radon. Ê radon vê carê jî çay didin ser. Çay dixwin îşte yek dêr doye yek tere bo sinav didaye yek îşî din îş çi heyse yanî em dikin. Ew ew karbeşiya we diyar e yanî kî wê here bostan av bide kî here nav firingiya kî here nav genim tev diya ew karbeşî we nav xwe de rast kiriye. Herê yanî kî xwe bigînî ew dike yanî hanê zorunlixî tine yanî kî xwe bigînî pêş de ew tere dike yanî qe zorê tine yanî. Niha 17 sal e yanî 17 sal e tu li vî gundî. Ji vî gundî çi bîranîn heye ku tu me re parve bikî? Nika rokî Xezûrmî yextîna xweş û Xezûrmî jî wan war yanî wek ne û Xezûrmî kitaw dixiyand Xezûrmî yanî ser alevîtî ra pir kitaw xiyandiye pir xwe geliştirmiş kiriye. Neyse rokî ez yuxur im ez jî hîna hatime soya cenazeyekî me heye soya cenazeyê me tê. Xezûrmin em çûn yuxur çûn yuxur min carê xwe kir Xezûrmin xapeke ka budî xwe kaş kir çû kanî. Çû kanî ca kadin budî xwe kaş kir hat piştî derî yê xwe cirankî me hat rastê hat. Tevî qeziyê ke îşte pirs dike kekê tu em va gunda kulîvê re digot kekê. Îşte kekê tu çerî çuturî falan pirs kir. Ê got vala lê min got ez çerim got îşte va min jî va kera girtiye biriye ker av dayê. Li min got kekê min got kanê ker. Serê qey paş xwe kir kî ker mer tune xapik boş ye kaş kiriye girtiye biriye kaş kiriye girtiye waniye war zanî kî ker xapikê dayê. Ez vîna çax te terim yuxur pişî derî yuxur vexe bîra min nare. Herê xezûr min war eku yanê war gülec û war ji min jî pir ez dikir. Allah rahmet eylesin. Xwedê rehma xwe lê ke. Baş e em jî ji we re spas dikin dibêjin mala we ava. Spas dikim ser seran ser çavan. Min bi xatirî we. Temaşevanên hêja niha ez û kekê Sawaş Hatine nav zêviyê û li dirûna genim temaşe dikin. Genim bûne wisa? Erê. Li dirûna genim temaşe dikin. Keyfa wî jî hinek ne li cihê ye rast. Yanî dibêje genim jî zêde ne baş e. Yanî ez bawer im we îlac baş navêtiye, we çi we çi nekiriye? Îlac qe nevitiye. Îlac qet navêtiye. Tovê we çawa bû? Tov rind e ama baran jî pir û desan jî ew tune. Tov rind bû we îlac navêtê û baran jî pir hat. Baran jî pir hat. Di encamê de kêm derket. Kêm derket. Yanî dema em li romoqê binêrin vala ye. Romoq vala ye. Vayna jî nîsk e vira dajim. Nîsk ki îlacê ki neviyê se ki baviyê se nagirin. Dön İlaçliye diye. Ama ki ilacê ki neviyecik aha buyurun neriqayke. Vallahi yani işê çandiniyê işekî pir bi rîsk e. Yani meriv rasta rast bi Mikaîl re dixebite. Baş e. Niha li gund tu çi dikî? Li gund ez her tişkî dikim. Tenê cutkarî nakim yani rêşberî nakim. Dawar jî heye, sebze jî heye, qaynax îşî jî dikim. Yani ki îş heye terim duşxulim jî ferq nake min her tişkî. Belê temaşevanên hêja niha li herêma Dêrsimê nêrîneka zilaman heye. Dibêjin li vê herêmê zilam bindest in. Yanî tişteka pir balkêş e bi rastî jî li di serdemeka ku serdestiya zilama heye li cihekî bindestiya zilama heye. Bija kekê Sawaş jî dibêje ez jî ji vê bindestiyê paya xwe digirim. Yanî bindestiya tu dijî bindestiyeka çawa ye? Ya ben ca heyecanlandım. Pir kêlecan girt. Tu dizanî kêlecan negire. Kameramanê me Apo jî vê bindestiyê paya xwe digire. Lê ji ber ku ji Amedê ye zêde nayê ser rojevê yanî ev Dêrsimbûyîna we hinekî vê bingehê çêdike ku meriv behs bike. Dika jinê Dêrsim duyên ki em azad nin. Yani genel olarak dünya da jin duyên ki azad ninin ama yê Dêrsimî jî mêr azad ninin. Tam tersî bîye. Yani Anan zulm dikin. Yani şiklekî ku jin û mêr bi hev re azad bin çima çênabe? Nabe. Tabii ya terin zulm kere. Yani dema bindestî tê gotin, gotin diqede temaşevanê nêja. Yani niha em zilamekî portreya zilamekî ku bindestiyê dijîn dibînin. Aslında di vê portreyê de meriv dikare bi çavekî dî dema binêre dikare jina jî bibîne. Jinên ku zilma zilam dijîn gava qemera derdikevin pêşiya qemera ku nikarin çend gotina bibêjin. Niha di temsîliyeta zilaman de me kekê Sawaş te dît. Em ji wî alî de spas dikin ji te re. Bi rastî jî te dîmenek pir xweş derxist pêşberî me. Çi bêjim Agîta? Tu dibêjî gotin sekinî yanî dema bindestî pê gotin ez nikarim biaxivim ji ber ku êvarê ez ê biçim malê. Em nerim. Nerim nerim mala. Te got ez bostan jî diçînim. Çi diçînî? Ya îsot, domates, patlıcan. Tu wa li bazara Mazgirtê difiroşî yan Dêrsimê? Vira gundan digirin, tên digirin. He, gundî bi xwe digirin. Havînê tê ya, tê tatîlê. Enan genelde tên girin. Ew tên ji xwe re distînin. Erê, te îla... Pir ki bû se em don din dukanan jî. Erê. Qonciyan, don Dêrsimê. Erê, te îlacê bi kar tînî yan bi xwezayî çêdikî? Na îlac tune. Sadece gübreyê dûrê, zulê. Baş e. Kekê Sawaş em spas dikin ji te re dibêjin mala te ava. Ez spas dikim sağ ol. Belê temaşevanên hêja, gera me ya li gundê Qîçiyan berdewam dike. Niha jî em li cem hevala Songul Dogan a hevşaredara bajaroka Periyê ya girêdayî Dêrsimê ne. Beriya çendek vêga ji kar hatin dûrxistin û qayûm şandin ser şaredariyê. Pêşî em ê li ser wê çend pirsa jê bikin, dû re jî em ê werin ser jiyana gund. Dîsa merheba ji we re. Merheba. Niha berî çendek vêga qayûm şandin ser şaredariyê. Ya ji bo vê rewşê hûn çi dikarin bibêjin? Gel çawa bertek nîşan da? Em şeş heft mehan ser görevê man. Dûyî re jî zaten kayyum hemen dû Büyükşehir Belediyesi ya Amedê dûyî re hemen hatime zaten. Belê yûne me zaten hu kirtê. Yanî sîstem zaten bellî ye. Me hemen görevê xwe hizandirmiş kir, me îşte rî miletê xwe me çêkir, îhtiyacî wan acîl çû me kulî tidarek kir. Dûyî re jî kayyum hat. Zaten miletê me jî kayyum qe qewil nekerî. Dê me bi îradeyê xwe, bi reyê xwe wan anîne ser görevê. Em vî sîstemê qewil nakin. Em yanî başkanê me ûnin disan jî Em sîstemê qewil nakin kulî tepkî ne zaten. Ê him bacarê pêrê de him jî gundan jî tepkî heye, esnafê jî heye, jinan jî heye, qîzan heye dê em naxwazin dê em nikan rehet bigerin dê em belediyê xwe disan dixwazin dê em dest we razî ne. Zaten dê kirine qereqol ve dera. Yê belê me parkê me hew berdîrê me wîna me çêkir cîvanê di me nan jinê me nan dihatin li wê rûdiniştin vêsê xwe digirtin telebe dihatin navrê xwe dikirin li wê. Jin zarî disan dihatin belediyê, belê dönemê din jî disan kayyum hatû. Ji wîna zarî mereq dikirin digotin acaba va dere çi ye qereqol e, mî acaba vira esker qey vira ne. Dûyî me derî xanim vekirin hatin kulî dihatin diçûn yanî avê xwe xwarinê bîle dukana negirtin dihatin belediyê dixwastin sirf warin belediyê biyînin yanî. Yanî milet tepkî xwe îşan dide ama pîkî va jî bastirmiş kirine ditirsin jî. Zaten nika kayyum qe Tişkî jî nekir yanî îşê ke me çêkirê ji kurî da sikinandi, kurî îptal kir. Tenê eskerî re dişixulî îşte yanî kiriye qereqol ew dara. Wekî din jî tayî nakir yanî miletê me kulî şikayetçî ye mesela duyê havîne ye vizik hene tişt hene mesela duyê îlaçlamayî nakin duyê îlgilenmiş nan. Belkî îşte war marik pê kevê û tira belkî yangin manginî re mîdale bike wekî din tayî tune. Gelo ew kooperatîfa we çawa bû, naveroka yê çi bû, xebat niha bi çi şeklî berdewam dikin? Kooperatîfê me ke belediyê girt, du beledî re du mehan şûnda me kooperatîfê xwe yanî etkînleştirmiş kir. Belê yönetimê xwe ne şixulî ew ne kir. Me yönetimê xwe qurmiş kir pêş de. Zaten kooperatîf başkanî me ji meclîsê yesî me ne. Du tene sê tene meclîsê yesî me tê de ne. Îsal me got em cêyek genim îşte vira tarım heye ew hayvancılık heye. Ce genim, sebze, mesela tamatêz, îsot, quru fasulye me birew kir. Me wî îsal em vîna çê bikin. Tabî projeyê me de hew em kooperatifê jinan jî vekin vira. Yani ama kayyum hat sayê tira me nekaniye bikin ama tev hevalê xwe em disan jinan tên arekê em disan toplantî xwe dikin xezî dikin yani îhtiyacê wana çi ye se em wana göre kooperatifê xwe qurmiş dikin. Em disan tev miletê xwe ne disan miletê me paş me de ne. Em hevdin dipirsin îhtiyacê xwe ne hew mesela nexweş bûn cenaze dû tişt her tişkî de gîtê wan em terin tên hevdin pirs dikin. Em same yani belediye önemli nine. Em disan başkanin, em disan tevli miletê xwe ne. Ya muhîm e we xebat berdewam bikin. Erê. Baş e, em jî ji we re spas dikin, dibêjin mala we ava bi xatirî we. Uxur be, uxur be. Temaşevanên hêja niha ez û Apê Silêman li ber noka rûniştine. Apê Silêman Apê Silêman novedariya noka dike. Nahêle ti kes nêzîk bibe. Yanî şivayî jî destî de ji xwe hûn dibînin. Yanî qasa din min xwest nîv metre bi paş de kursiyê xwe bibînim hêdîka kursiyên pêş de devda. Apê Silêman. Serî de bêje min fehm nekir. Te got çi vêga? Min got ez ber nîkonim. Ez qotê nîkon dikim. Ez qot nekim min nîn nadan me. Ê em jî gurevê me ye. Çima û noka diçînin? Yanî sedemek noka heye gundî tev nok diçînin? Ê sebebê noka giştî ye. Em biçinin em gere bidin bifiroşin pê îdarê xwe temîn kin. Were îşte rişberî were. Apê Silêman tu nahêlî zarok marok bikevin nav noka de lê wan mirîşk liba noka nehiştin ji paş de nok tev xwarin. Toy noke. Ew rizqê xwe xwe. Ew zekatê dixwe. Erê ya. Ê baş e ka hinekî behsa xwe bike ji me re. Wele basê xwe ez. Tu çi dikî, bi çi ve mijûl dibî, jiyan çawa dimeşe? Wele cekê min çê kir. Min va gunda kirî. Min pereyê wan da. Em bûn xudan erezî. Wele em bi gan cot dikir me. Awar bir zor bele em hatin vê rûa. Ha. A nika jî ez extiyar im. Ez dama ber nokan ewkî yêkim. Naylim kes bibe. Vêca saetê te şixulandinê çi ne? Mesela saet çenda dest pê dikî têyî ber noka? Wele saet siwara ne heşta nehan da têm. Ez dereng xewê radibim. A êvarê jî germ e newêrim derkevim der. Saet duyê çar pênc duyê têm ber nokan. Yanî tu serê sibê têyî nîvro paydos dikî? Erê, paydos dikim. Ê di wa paydosa de kes peywira te dewr digire, kesekî dî tê berê? Na, wê çaxê germ e, min ser siyê. Ev şiva te bi kêrî çi tê? Ev şiva te, darê te bi kêrî çi tê? Wele darê ew ke guşince. Na bi kêrî çi tê, ji bo çi di destê te de ye? Şivik e, şivik, ço ye ha. Tu çi dikî jê? Didim ber xwe, pê diwêr dixirim yan pê mirçikê xinim. Lazim e ha görevê vî jî heye ha. Niha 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 korona jî heye dema kameraman nêzî te bû bi darê xwe bi darê xwe bi darê xwe wî dûr ke. Wî dûr ke bila zêde nêzî me nebe. Ay mesafeyê bû ha. Ha ji ji wî darî derbas nebe. Pê bigire awar ha bikişîne. Mala Tayyip Erdoğan ji me xweş bû ya. Bê wele vana qanûnê min dilewîse. Na Apê Silêman. Erê çend zarok hene? Wele çar lawik û keçikek. Erê pênc hebin. Tu li cem kî? Dew du torun, dew sê torunê min hene. Erê 13 jî nevî hene. Erê ez cem Hesen im. Hesen lawikê min ê piçik e. Ez cem wî me. Ateş pêşê yê girim. Sîgorta min jî tune. Te bi kir. Deng tê wa? He deng tê min. Wala görevim min jî ew e Meryem ez çikim qet ez hatime vê dinê vê tirê çalışbûme. Menderes xwe dar xistina lê xistina. Lê nexistin lê. Ev Menderes kî ye ji vî gundî bû? No no ji vî gundî nebû. Wala nizam gundê wî. Ez vê çaxê esker bûm Erzurumê de. Dokuzuncu Kolordu Muhafız Birliği esker bûm. Tu behsa Ednan Menderes dikî? Erê. Qala wî kir. Wî merî me re kredî derxist me va gunda girt. Feqîr re yardım dikir. Ew jî nehiştin qoda mana birin lê xistin. Dar xistin. Çi zanibê neler neler bû. Lê hûn kişan gundî ne? Em? Welehî apê Silêman gundê me hinekî dûr e ji vê dê. Ji ku ye? Ji Batmanê ye. Ji Batman bû birê lê Batman. Dûr e dûr. Şeş saet rê ye. Ji Batmanê tê manga ji min dikirin. Wey wey mangê te jî hene. Lê. Tu diçî be manga jî. Erê erê wele diçû. Welehî apê Silêman yanî karê te li vî gundî zehmet e. Hem tu nobedariya noga dikî. Hem çî ber manga. Ya Xwedê dizane vêga wekî din jî ka tu çi di bin cilkê de çi kara dikî? Min genclixiya xwe, min royê xwe giş vî gunda de xerc kir. Na na hê jî tu li ser xwe yî ya yanî. Wellahî ser xwe bûn de Xwedê çi te ye ve. Me royê xwe kêm kiriye, royê xwe bekle hekim. Nina çend royê min mane. Min dilekçe da. Min dilekçe da Gere rûyê min genclixiyê bi bide min me nizan dide nore. Ji bo sîxurta te çêbe. Na ez dê min bike genc genc. Te genc bikin. Ez genc bikim ha min dile şeş sal da ya. Ê te çawa genc bikin apê Silêman? Lê weyî ez jî têr nebûme. Yanî tayê reş di rûyê te de nemaye çawa te genc bikin? Ya nika qanûn nine. Ê hema bêjin di kîmlik de te anîne 20 salî. Wê çi bibe? Degiş dikim. Kim giş degiş. Te çi bi te herî kuafêr pora xwe boyaxî. Erê. Eleyî temaşevanê nêja Apê Silêman yanî her çiqas reha wî spî bibe jî rihê wî ji yê min jî ji yê kameramanê me jî ciwantir e yanî. Wele ez warzan va dinya yê min e. Ne mirinê tirsim ne wî tirsim. Xwedê Cenab Allah çi got ev diwe. Bila kes xwe met neke. Baş apê Silêman mala te ava bi xatirî te. Bi selamet were û xurbe Xwedê tevlî şêwa we min jî rin bavê kamerê bila her kes têr ke. Baş e mala te ava. Belê temaşevanên hêja niha em ji ba Apê Silêman hatin em hatin cem kurî Feyzî. Yanî Apê Silêman got ji me re ez serî li hikûmetê didim ji bo emrê xwe piçûk bikim. Mesela piçûkkirina emrî çi ye? Valla nizanim ku wî. Ji we re negotiye. Azûra na azû az li vir ninim ku ez çi bêm. Ev rama min pir tişt digot. Tu çawa li vê meselê dinêrî? Ez hatime malê bavê xwe. Aş te re. Na na. Bibînim. Erê. Niha me surprîzeka mezin a pê Silêman jî bawer ke xira kir. Ya ez dibêm rojekî wê bihata wê ji berîka xwe derxista bigota a ji we re ez ji we teva piçûktir im. Erê. Yanî apê Silêman ew alî jî heye me ew cewher tê de dît yanî. Silêman dojî hema ez najim. Erê. Ya pir tişt heye ez dojim ema boş vir ke. Mesela çi heye ku em boş vir bikin? Yani çi boş vir bikin gundê me mesela kanê rêya xwe dor duristine kes xwedî dernakevî. A hûn duynin. Rêya xwe dorî tune, wavê xwe tune, wavê kaniyan kulê axmişo nexweşî ye. Gundê we kevn e jî çima ev qa bêxwedî dimîne? Ê îşte kesê xwe dernakevin malê. Ka mesela tu çima tu çima ewk nakî? Me kulî memleketê xwe bar kiriye em çûne. Kî vira me diya min waye, bavê min waye, ana îşte jê newî diye em vira sikin. Hûn jî tên. Niha kekê Feyzî te çadirek jî daniye em jî hatine li ser çadirê bi cî bûne wê çi were vê de genim were? Vira genim were. Vana rêşberî dikin. Genimê xwe nika çinin, genimê xwe tînin li vira rû dikin. Ev çadira ku we vekiriye, wê çend ton genim were serê? Vira çinê heft heşt ton genim e. Heft heşt ton. Baş e. We Apê Silêman jî daniye ber noka? Apê me Apê Silêman jî daniye ber. Apê Silêman li peywira xwe pir baş xwedî derdikeve. Li ser navê we zekata noka jî dide. Zekata noka jî dide mirîşka. Apê Silêman ku bimîne kul dide mirîşkan. Doğru dibêje. Lê ez bawer im nobeta xwe baş pêk nayîne. Dibêje ez dereng şiyar dibim. Heşta şiyar dibim têm heya deh yazda diçim radikevim dû re saeteka din têm û diçim. Ê em jî war dikin. Em terin saet û saet rakevin ca ku tên ber ber. Qet nebe sîgorta Apê Silêman razînin. Sîgorta Apê Silêman tune. Çima nobedariya noka dike razî ne? Belkî em sigortayê yatırmış bikin. Ez jî wê dibêjim hûn razî ne. Em çitur yatırmış bikin? We nobedariyê dike. Mêrik bide me em jî bidin apê Silêman. Erê tu dibêjî piştî me nok firotin. He. Wela ku wisa here nok namînin ez ji te re bibêjim. Nok na nok mana nî kes nika narî. Ji bilî va kara zivistana hûn çi dikin? Em ê zivistanan çi dikin? Yêzigan tînin siwa vê dixinin. Akî di çi dikin? Sêrê dar marê xwe dikin. Rêşberî dikese. Guhê didin diwêr. Binî temîz dikin. Ev vana dikin işte. Em dibêjin mala we ava bi xatirî we. Sağ ol teşekkür dikim. Belê temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Qîçiyan bûn. Gundê Qîçiyan ji 15 16 malan pêk tê û nifûsa wê jî derdora sed 125 kesan e. Gundê Qîçiyan girêdayî navçeya Mazgirtê ya Dêrsimê ye û her wiha ji navenda navçeya Mazgirtê bi qasî 35 40 deqe dûr e. Belê, îro em li nava gundê Qîçiyan geriyan, bi şêniyên wên re axivîn, me hewl da em bernameyek xweş pêşkêşî we bikin. Ji bo gundê Qîçiyan em dikarin bibêjin ku zêdetir debara xwe bi çandiniyê û cotkariyê dikin. Bi vê yekê re mijûl dibin û li ser vî esasî jiyana xwe berdewam dikin. Belê, em vê bernameya xwe jî li vir diqedînin. Heya bernameyek din a geştyar, bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.